Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Mijara me îro ji xizmetguzarî ye. Em ê behsa pirsgirêkekê bikin li bajarê Qamişlo. Diyar e hinek gazin herin ji aliyê xelkê ku li hin kolanan nexasim yên sereke em bêjin baş dimîne em bêjin çop yan paşmayên malan anku zibale. Ev yek jî gazin ji aliyê xelkê derxistiye. Bêhtir em ê nas bikin sedema vê yekê mijar çi ye ji ber çi ji şaredariyê em ê nas bikin niha bi riya telîfonê birêz Mehdî Eqîl Rêvebertiya Beşê Paqijiyê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş mamoste. Dem baş mamoste serçavê min em jî xêrtina we dikin serçavê min. Spas ji bo tevlîbûna te birêz Mehdî ta ku em behsa vê mijara han bikin ev pirsgirêka ku hûn jî dizanîn gazin ji aliyê xelkê hene di derbarê ku baş dimîne ew çop yan paşmayên malan li kolanan. Sedem çi ye em vê ji te nas bikin di destpêkê de? Temam mamoste rast em jî dibînin vî tiştî an vê fetra talî de te dî vey fetra ke yê ke paqijiya bajêr te dî belediyê dabû wek bê şirkakê şirka Argon. Belê. Ew şirka hanê taban sersalî vê dekê de wê dest pê kiribû taban dest pê kir û ev rewşa hanê çêbû. Yanî mesela ev pirsgirêk û kêmaniyekê dikevênê ev rewşa vê taliyê te dî gelek ev emalê wana ji dervî mentiqê ne ev rewşa hezrê çêbû ew emalê wa muteexir tên meselen piştî wêna te dî ev mesela ev penaberê hatin ew jî gelek dibistan û gelek mal wek dibê ew jî li bajar zêde bûn. Taban vêna piçikî wek dibê ew sîstema kar û piçikî wek bê zehmet bû. Baş e. Yanî. Te hîna berdewam bike bersiv mamosta. Ne, bê bêj. Belê. Baş e niha dema ku mero em bêjin girêbestekê bi kompaniyekê çêke, nexasim kompaniyek taybet, gerek mero dîrase bike, rewş wê çawa be ji bo paqijiya bajêr. Niha ji sersalê te got ev girêbest dest pê bûye. He, rast e. Ji sersalê taban ev vê şirkê dest pê kir û wek dibê karê xwe kir. Taban şirke jî wexta ku dest pê kir ew jî pê dike piçikî kar heta wek dibê heta dikeve ser kar wek dibê mesela heta wek dibê mentiqa, taxa, qita'a nas dike. Piçikê wê jî wê jî zehmetê kişand. Piştî qita û ser vebû piçikî ev ev wek dibê ev pirsgirêkê han derketin. Û dîsa jî ana berî çend rokî jî wek dibê elan da xist ino wê bi şev bişuxile. Dixwest bernamijkî bi şev ino ji bedela bi ro bi şev bişuxile. Ê bi şev jî şolê heftîkê wek dibê ceribandin ew jî astangî dîtin. Ev seyarê ew ê ku dadiketin nav hara bi şev bû kebil ma kebil nizm bûn wek dibê Ev nuqat ma nuqatê me tê ji bo ewlehiyê piçikî wilo te dî astangî çê dibûn. Dîsî jî min got ew kesê ki carê ki bi şev dihatin ji dervî bajêr bûn ser hewacîza te dî hezir bû diexirîn heta ki derbas dibûn. Ji bo vî tiştê hanê wilo ev wilo kêmanî ket bajar. Yanî vay ev meselen va roja wek dibê teban Do pêr jî em pev rûniştin û wek dibê me bernamejek danî ino mesela dîse em vegerîn wek biro û wek dibê kar berdewam bibe. Hûn û kompaniyê. Belê. Mamoste? Ha. Hûn û kompaniya taybet hûn tanî ziman ku hûn bi hev re rûniştin ta ku hûn çareser bikin vê meselê. Ha. Baş e. Tamam em ji xwe ana naka ana do wek dibê me em li hevdu rûniştin ino em bernamejekî neh din û em pev re alîkar bin û wek min got jî mesela bajar jî yanî berê jî mesela tê ev benaber ya her her dibistanik ana yanî ew erebeyê ke dirin ke dadigirin teqrîben her dibistankî erebakî dagirtin yanî ew jî piçikî wek dibê ew jî zehmetî git kar yanî. Belê. Baş e, ji ber çi we vê dosyeyê han bi temamî we radestî kompaniyek taybet kir? Çima kar ne hevkarî bû ji destpêkê de hûn û kompaniyê bi hev re? Ê ew wana ev şirke hat, mesela şirkê wê got ez ê vî karî bikim, ez ev karî hanê bernamejek danîn li gor bernamejê wilo ino meselen wek dibê mala zêde bike, seyra zêde bike, ev tişt ma tiştê wilo taban ana mebdeiyen sê meha ev sê mê hanê wî piştî sê meha ino va tişta zêde bike û bajar meselen Ji wilo paqijtir bibe yanî. Baş e. Niha aliyatê wan, em bêjin otomobîlê wan, karkerê wan, jimara wan baş e ku karibin ji sersalê ta niha hemû bajêr bixetînin? Mamoste ew serê wana teqrîben yanî new'en ma karin bixetîn. Bes min wek we me got ino ev mesela ev tî ev piçikê ji me re derketin di vê fetra hanê di piçikê astangî çêbûn yanî. Ew bi xwe şirket dixwaze mesen jê yanî çî bibe 24 saeta bişuxile yanî serê sibê heta 12 ji 12 pêr jî bişuxile. Bes ev piçikê mesela hezirê û mesela emala û astangî emal yanî do Do pêr me civînek bar çêkir ku em nikarin yanî bi şevê û xeterî heye û teyî li ji dervî bajêr û di vî weteyanê de yanî ew jî mesele dixwest ino meselen gav û saet bişuxile ê bes ev ev çî derketin ev wek divê zehmetî çêbû. Belê. Niha wê hinek vê jî bipirsin mamoste. Karmendên we û otomobîlên we ew jî ne di xizmetê de bûn di vê heyama derbasbûyî de? Nerê. Derê ê me jî ê me ji xidmetê de bûn. Ê ew mesele çilo bû wek dê mesele wek mişter got ev esbabêk ino piçikek texîr di va tişta çêbûn. Baş e. Jimara karmendên we kêm in. Otomobîlên we jî kêm in. Ha rast. Belê hûn rast. Lino ana gelek karmendê me di vê fetra anê jî man yanî li wê mintîqê dibûn li aliyê Tilhemîs bûn, li aliyê Tilberek bûn, li aliyê wan dera bûn. Belê. Yanî çûn û hatina wan û gelek ha jî deş kar jî qeriya yanî vê Baş e. fetrê de. Niha tê xwestin dêmek ku jimara karmendan zêdetir bibe. Her wiha jî tê xwestin otomobîl jî zêdetir bibe. Tamam. Baş e. Niha dema vê eqda we bi kompaniyê tanî ziman sê meh. Piştî sê meh hûn ê çawa îdare bikin? Ê temam sê meha em ê li wê dikê li kar binerin. Ew karê şirkê wek bê baş bi karê serkeftî bê wê berdewam bike. Wexta kar ne serkeftî bi wê çaxê wek bê beledî dîs wê ra ji karê xwe yanî. Belê niha mîzaniya vê eqda han nêzî çiqasî bû mamoste? Ê bi Xwedê vêna ez vêna nizanim. Baş e. Ez vêna mesela mîzanyayê ez nizanim vêna. Baş e, niha hûn bi hev re rûniştin te anî ziman we behsa çi aliyan kir ji pirsgirêkê û we çi çareserî ji bo vê pirsgirêkê jî we danî hûn û vê kompaniya taybet? Ana tiştê me kir ana mesele çilo yê ana me em pev rûniştin ino em saeta zêde bikin. Ana berê taban heftê êvarî şixulîn heta wek dibê derengî şevî. Ana me kir sibehê jî. Ana îro pê dê bernamijkî nih bê danîn ino siba saet şeşê sibê heta saet duwazdeh bi şevê bişixulîn yanî. Me saet zêde kirin û me bernamij xeyran her qitaekî jî wê veger wek sîstema ewil. Wê herêk rokê bi rokê be, her mintîqe, tax rokê bi rokê, her he komîn rokê bi rokê wê bibe. Aha, te behsa komîna kir. Ev jî xalek giring e. Yanî çima hûn hewl nadin em bêjin têkiliyê zêdetir bikin bi aliyên ku karibin bi we re alîkar bin. Yanî ne tenê hûn û û kompaniyek taybet, hûn û komînan, hûn û aliyên din jî, hûn û gel çareseriyan ji vê meselê deynin. Temam mamoste ji xwe destpêkê gelek teslîh jî me dan û gelekî ana jî ev ev wek bê teslîhê wilo me dan û milet jî taban a ji xwe tiştê esasî milet e. Milet jî ana mesela xasan dê fetrahan rojî yanî wextê xwe de wê çopa xwe dernaxin kîja deqa wê derxin wê derxin li ser ew hawiyê mezin yanî ana va gelek derban dibînin pîkûn piştî seyre diri wê neh têxin serê xwe dibêvin hawiyê ser Ev kolana wê li nihê ji nivir derxin ê ev jî wilo terakim çê dibe. Piştî seyere dire bîkûn a nî rojê ne dora wanayê dimînî du roja ew ew şopa hanê ê ji xwe yê terakim çê bibe vî tiştê hanê. Baş e niha çima hûn jimara hawiyan zêde nakin? Nexasim ew hawiyên piçkî mezin li kolanan xelk karibin çopê xwe bavêjin wir jî eger otomobîlên şaredariyê nehatin. Mamoste ana ew ew yanî ew hawê me yanî new'en ma bes in yanî mesela ana ke her yek mesela çopa xwe li devê deriyê xwe deyne wexta seyere. Di wextê xwe tê û rast jî ew hawiyê mezin ma ew hawî jî hûn jî zanin. Îro pê di bêhn wek dibê sihiye ne baş e, manzarek ne hedarî û kesê davên wa hawiya jî ne di wextê xwe de yanî ne bi terîqakê yanî navê naxin hundirê hawiyê jî. Baş e. Wê ji der bavên ji dervî hundirê hawiyê yanî mesele wexta ku di cî di gitê xizana hawiyê de mişkile tune bes dora hawiyê bi qender hawiyê bira hawiyê jî wek bê heye. Belê ev jî heye. Îltîzama wilo tune. A ev avêtina dora hawiya jî Dîmenek gelekî nexweş e. Niha mamoste te behsa dem dem kir demê ku gerek xelk ew çopên xwe yan paşmayên malan derxînin li ber deriyên xwe li kolanê. Em bernameya we bêjin ya niha hîna ya ku wê bê guhertin. Niha bernameya ku hûn îtîmad dikin em ji we nas bikin. Rojên wê çawa hatiye diyarkirin, saetên ku gerek e derxînin kolanê ta kengî em şe nas bikin agahiyên di derbarê vê xalê. Temam ev berî çend rokî te dî berî heftîkê ew şirkê daxist û saet heftê êvarî heta duwazdeh bi şev ew çopa xwe derxin. Ev ana ji heftê êvarî heta duwazdeh bi şev wê çopa xwe derxin. Ana jî taban me got jî me got bi roj jî ana meselen bernamij ana îro çend ro em ê vegerîn bernamij wek berî î ji serê sibehê meselen çopa xwe derxin yanî bi wareyî heta heftê heftê heştê êvarî jî karin çopa xwe derxin bi vê terîqe hanê em ê rajênî yanî. Belê. Niha saetên rahiştinê. Saetên rahiştina çopan jî wê diyar bibe ji aliyê we kolanan her aliyên bajêr kîjan alî rojên wê yê. Ey ana meselen em taxa me şerqî meselen aliyê şerqî meselen lehda yê sêşema yê pênşema yê ana taxê xerbî meselen sebta yê duşema yê çarşema yê. Ev bernamejê wana ji ewil dîn ji destpêkê ev bernamej yanî ev rokê wek me got sebt duşemê çarşemê li taxê xerbî ne û wekî di lehda û sêşema û pênşema li aliyê şerqî ne. Belê. Niha li gorî nerîna te mamoste tevî hewldanên we, tevî em bêjin hevkariya li gel kompaniyekê, tevî ku hawî henin li li bajar li ser yanî hawiyên mezin lê ev hemû xal çareseriyê nabîne ji ji mesela vê pirsgirêkê. Li gorî nerîna te çi jî tê xwestin ku ev mesele bê çareserkirin, îmkaniyatê we tune nên çi lazim in? Mamosta hem jî tew'iya miletê. Milet wexta îltîzam bibe, milet bi wê beramjê bê danîn, wext wê çopa xwe derxin û ew hawiyê ser cada ew ê li ser kolana meselen û îltîzam bibin û herê devê xwe deriyê xwe deyn û di wextê xwe derxe wê çaresî wê wê çaxê wê çaxê kar wê bimeşe. Bes mesela heta ana hîn milet ne ew ew sed sedî mer alîkar nebûyî belediya xwe re. Û taban belediya gelek derba jî yanî broşor me wezanê ji bo tew'î ji bo ji bo tiştekî sihî hîn îltîzama wilo nebûyî yanî. Belê. Niha çima hûn nara min kompaniyên din jî hebin û bara alîkar bin zêdetirî kompaniyekê yan rewşa kompaniyên taybet yên paqijiyê li herêmê çawa ye? Çilo Mebesta min ku ji bilî vê kompaniyê kompaniyên din henin ew jî were alîkar bin dema ku bê xwestin. Zêdetirî kompaniyekî eger çê bibe. Xwedê ana naka em vana re mane alîkar in ana ya nizam demê pêş wê çilo bibe Baş e. nexuyayî. Spas ji bo te mamoste tu bixwaz tişkî bêj yan xalek min nepirsî kerem bike. Xwedê tiştê em spasiya we dikin û dîsî jî em rexnadayînê xwe dixwazin ji milet teban rast e kêmanî heye em rexdanayînê xwe dixwazin teban çi rexnê bên jî milet bi ji çi kesî bi jî teban di cihê xwe de yê lin û em kebeletî em mecbûr in û teban ev wacibê me yî wek dibê û heqê milet heye jî çi rexna jî bikin em rexna jî qebûl dikin û dîsî jî bi talî jî em rexnadayînê xwe didin ki kêmanîn hebin jî. Wek be înşallah demê pêş ji wilo çêtir bike. Bihêvîne mamoste gelek spas ji bo tevlîbûna te. Birêz Mehdî Eqîl ji Rêvebertiya Beşê Paqijiyê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo.